Mamoste Îsmaîl bi cem te yani vê dirê eger em li ser êrîşê rawestin gotinê Mazlûm Ebdê dixwazim ser yek bi yek rawestim ku dema êrîş hate encamdan lêdwaneke rojnamevanî belav kir dibêje Em amade ne, ez ê ji gefayê dest pê bikim. Ew amade ne şer re. Eger Tirkiye berdewamiyê bi va êrîşan bike, şer wê berfirehtir bibe. Şer wê ne bi tenê navçeya ku lê ne bigire, belkû wê navçeyên din bigire. Ev gef û şirove ku Mezlûm çi şirove ji gotina Mezlûm Ebdê re tê kirin, dema ku gefan dixwe dibêje ku navçeyên din jî şerê di wa de çêbibe. Kerem ke. Spas ser kak Pinar û mêvanê te û kemexvanê Akê re. Gelek spas. Bi rastî ez kesê kedka û metirtiyek dibîne ne ne ji îro de jî ji demek dirêj de yê de gava ku krîza Sûrî dest pê kiriye û ew hincetî timî heye bi rastî weke partiya pkk kewadirê pkk Ew îro bi xurtî Rojavayê Kurdistanê û wan deverana kontrol dike. Her demekê gava ku tê gotin nû gelek dibêjin nû belkî hicet e lê rêveberiya PYD'ê tekez dike nû ev rêveberî cizekê ji mezlûma PKK'ê û em dibînin îro ev şerê dest pê kir û ev êrîşêk hebûn. Em dibînin îro li kolanê bajarê Qamişlo û Dêrikê û deverê din derketine pêşendana û ew wêneyê ê pkk û PYD'ê tê bidinkirin. Ev di çi awateyê tê em nas dikin ew gelek têkilîkirin çêbû di navbêna Rûsya û Tirkiya de û Amerîka de bo qesedê 30 kîlometre divê derbas bi lê ewana heta aneka ew dozê xwe bibînanî. Ez bêm ser mesela ino serokê qesedê dibêje ino em ê berxwedanê bikin û wê şer herî cîn bikin ev û amade ne lê mixabin ev gotinana dema Efrînê jî digotin em amade ne û girê spî û derê kaniyê û di her demê de ev îro gerek ev her kes nas bike ino Ev qesedê û ti kes hêzê li ser wê îro xeleka herî zeîf di di vê meydanê de û mixabin hemberî dewletê mezin û dilhêz û ê bazara û tefahimata bi Mamoste Ismaîl. Başa Mamoste Ismaîl zibir xwe bime cem te careke din. Yanî li vê derê dixwazim yanî tenaqudek di vê dê gotina Mezlûm Ebdî û Ferhat Şamî de heye. Mezlûm Ebdê dibêje, Em agadar bûn ji vê êrîşê re. Ev demeke dirêj e Tirkiye amadekariyan jê re dike. Me bi êrîşê zanîbû ku were encamdan. Wate amadekarî hatine kirin. Ferhad Şamî li alî dî radigihêne dibêje, Jimare herî mezin ya kuştiya sivîl bûn. Baş e eger te bi êrîşê zanîbû, te zanîbû were encamdan, te ji ber çi sivîl birin wê de dane kuştin weke ku te ragihandiye li gorî ku ew dibêje. Ev tenaqud navbera her duka de çi şirove jê re tê kirin? Mamoste Ismail? Eger Elo. Bele mamoste Ismail. Te pirsa me bihîst yan bo te dubare bikim mamoste? Na na gihîşt min gihîşt min. Belê kerem ka. Ev tenaquda ku çêdibe di navbêna gotinê kesê ê Qesedê de wala Ferhad Şahîn ev ê ev bêtir dê di awarteya ino ew di halak bi rastî wek texebut bi erebî jî texebutek mezin de ne. Ev tiştê bû ne tiştekî mufacie em tev nas dikin ku gelek têkiştin çêbûn di navbêna Rûsya û Tirkiye û Amerîka de ku wê qesedê 30 kîlometre dûrî vê deverê bibin sînorê ê Tirkî ji bo ew devera aram. Em dibînin di meha Hezîranê de Erdogan pêşiya berlemanê Tirkî bi eşkere got ku em ê operasyona xwe dest pê bikin bi Til Rifet û û Minbic. Li wê de hinkî Amerîkana piştî ew xuyayê okê nekir. Lê ez dixwazim ez bêjim Di warê siyasî de civîna NATO a gi çêbû di Medrîdê de, di wê de Tirkî ew glopa kes stend ku ew ê êrîş bike û ev tişt îro dibe taban di sedema sedema a sereke a ku ev deverê me ne aram wê bimîne ne aram û cê meydana meydana hîsabata di navbêna pkk û Tirkî ew. Hebûna pkk di Kurdistana Sûrî de. Em tev nasin cê ku pkk lê be ew ê aramî tune be, ew ê şer lê be, ew ê sivîl bibin bi qurban. Ew timî divê xelk mijûr bin bi meseleyê ê çekdarî, divê jiyana a sivîl nemîne. Ev di vê tewqîtê anha di vê demê de dest pê kir ev operasyon, ev hemberî wek guhestinê hene. Yanî Tirkiye em tev nas dikin, îro Finlanda û Swêd wê di qima NATO de xuyayê ev okê çêbûye, wê okê bike li ser derbasî NATO bibe, ê miqabilî ke Emerîkî alî dehma xwe ji Qesedê re bisekinînin û hinkî ev operasyona a gi çê bibe gi gelekî li ser nesekinin bavên piş guhê xwe. Nexasim Piştî ku em tev nas dikin wesatatek xerbî çêbû ew Emerîka bû, Brîtanya bû, Fransa bû ku gi Qesedê qaneh bikin ku gi dûrî hidûd keve 30 kîlometr himberî ku gi ev operasyon bê sekinandin. Lê mixabin menzûma pkk berdewam e ku devera Kurdistana Sûriya divê cê meydana operasyona bê, divê Ev rola demkî a ku menzûma pkk dîzê di nav lîskê van bazarê nav dewletî de mixabin ê qurbanî datînin xelkê me yê Kurdistana Sûriya ne. Başe mamoste mamoste Smaîl Bedir yanî pirsek tê holê ez dixwazim bêm ser kongreyaneke sê û rêgiriya ku li kongir hatî kirin yanî gelo em karin bêjin ku Amerîka weke sizadanekê ji pkk re ku rêgirî li Garantoriya Amerîka kir, nehişt ku kongre were lidarxistin, ti peywendî pê re heye. Di heman demê de berdewambûna operasyona leşkerî ya Tirkiyê em bêjin kefîl e ku pkk li Rojavayê Kurdistanê nehêlê ku yek ji daxwazên Amerîkayê jî pkk li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Baş e ji xwe Amerîka ev demek dirêj gelekî hewldana gor têxuyakirin dide ku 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 rêveberiya PYD û pkk ji hevdû cida bike lê mixabin heta niha ev tiştaya bi cî nehatiye û ez dibêjim wê pir zehmet bi ji ber rêveberiya PYD û QSD ev cizekê perçakê ji menzûma a pkk Ser kongrê ê encûmenê tevge Emerîkî agadar bûn lê mixabin Emerîka ti rola xwe nelîst, ti ne li gor sozê xwe derketin û ne bes anha ne li gor sozê xwe derketin. Ew dan û stendinê ê gidikin ev du sal sê sal jî Emerîka ti cediyetê di vî warî nake. Mixabin xuya ye Emerîka dixwaze fişarekê li ENKSê bike ku karibe bi çi Bi çi halî bike bes rêkeftinekê bi rêveberiya PYD'ê bike bes ji bo xatirê ku PYD bê teswîqkirin di nav van civatê ê nav dewletî de. Amerîka heta niha mixabin rola wê ebeden ne bes ne zelal e bi wê rolê re nabe wek dewletek dulhêz ji ber îro çi tiştê ê ku dibe devera me dibe Amerîka jî mesûlîk mezin rajê ji ber ev dever deverê Amerîkî çi kiryarê ê bi serê miletê me didê. Mamoste Smaîl Bêdirê pirsek tê holê. Ez dixwazim komenta te li ser lêdwana Xerîb Hiso dibêje ev êrîşa Tirkiye ku şeva borî ta ku rêgiriyê li wê rêkeftina navbera me û rijêma Esed ku hatiye kirin. Yanî Tirkiye em bêjin pê nexweş e PYD û rijêma Esed gihiştine rêkeftinê. Ev êrîşa encam daye ta ku wê ê rêkeftinê têk bidê. Li aliyekî dî di hevdem ku Tirkiye û Rijêma Esed bi eşkere li ser asta ewlehî Hakan Fîdan û Elî Memlûk bi eşkere ser ragihandinê pew re dirûnin û yanî gotûbêjiyan dikin. Di vir de ev gotina Xerîb Hiso çi komênt jê re heye, çi şirove jê re heye? Bi rastî ev gotina Xerîb Hiso û a kesê evê ku di vê demê derdikevin wek Mezlûm Ebdî bû wele Şahîn devê din bi rastî Giş mixabin her kes ji wan nas dike ku ew xeleka herî zeîf, ew bi rolek demkî dilîzin, ew ecindatê van bazarê van dewleta dimeşînin û bi taybetî rejîma a Îranê, ew devera a gilê bin, ew armanca wan tinebûna miletê Kurdê, tinebûna qediya Kurd. Î û evaya îro diyar in, ne ji îro di sala 80 de mixabin ev mezlûma pkk vî karî dike. Mesela Tirkî ne aciz e ji. Têkeliyê ê rejîma Esed re û Esedê re ji ber em nabin Tirkiye gelek hewldana di û dewletin îmkaniyatê wan hene ew rejîma Esed li cîne baş digihên hevdû û hevdû dibînin û ser gelek kala jî belkî ê stratejî bo tefiqin lê wek dibêje Esedê di rokê li cem rejîmê, rokê li cem Îranê, rokê li cem Rûsyayê, rokê li cem Tirkayê û tiştekî nikare bi cî bîne û nikare ey îtîrafekê jî bi cî bîne lê mixabin dewra wê û rola wê çilo karibe bêtir miletê Kurd ji devera wî derxîne û ev armanca a dijminê ê Kurda îro bi ro dibe. Bi rastî bes em hinkî em bisekinin li vê de ino rola ev tiştê îro gi dibe û ev operasyona îro dibe bi gropa kesk hatî sendin ji Rûsa jî û ji Emerîkana. Emerîka heta aneka bêdeng e wê bêdeng jî bimîne, hingî operasyon sekinî wê çaxê wê hinkî şermezar bike, lê we dewletek wek Rûsya, Rûsya cê re pir muhim e ew têkeliyê wê bi Tirka re nexasim pişt du rojê din ew civata a Astana wê çê bibe li Soçî û ji Rûsya re pir girîng e ku Tirkî Lê hazir be rû belkî Rûs ebeden ti îstîdamê wê bi artêşa Tirkî re neke ji ber mewqifê Tirkî ji Okranya hingî ne tund bû wek van dewletê din ê NATO Moskow van tiştana Baş e mamoste Ismaîl.